ڕۆژ باش، ڕۆژ خۆش، ڕۆژێوە بگول بن، ڕۆژێوە بازادی بن. ئەس شوانی داودێشی هەمووم ji gundê şorê, şora şerqî, şora Rojhilat. Wek hûn dizanin, gund dûrî bajarê Dirbêsiyê yê bi dora 30 kîlometr. Gundekî ji 6 heta 8 malî tê de bûn, ji mara kesê li gund jiyana xwe derbas dikirin. Derdora 800 kesî bûn. Ev gund bêtir tidareka xwe dikir bi çandiniyê, genim, bambo, garis. Gundekî zengîn bû, bi xwendevanê xwe şehadên bilind gelek tê de hebûn. Textor, muhendisîn, mamoste, xwedî ol tê de hebûn. Ev gund nêzîkî gundê Behloyê li çiya şerqî wî, li çiyayê wî jî gundê Hemêdiyê ye û Bêrikê, li xerbî wî, li rojavayê wî gundê Şora Xerbî ye, li pêşiyayê gundê Mişwalî ye, li ser Rojhilatê wî gundê Kox e. Gund gelek eşîretê de hene. Gundekî ji hev hez dikirin, giş bi dilekî pak, bi hevdûre ji cerga tê bîra bav û kala, heta me de derket gundekî xweş û geş û bihêvî me rojê we û sal û demê we giş, sersal û Newroz û kêfxweş bin. Bimînin xêr û xweşiyê di silav û rês.